Dem baş, bultena demjimêr şeş a taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê wê ji we re bê pêşkêşkirin û me bi van sernûçeyan jî dest pê bikin. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje, Amerîka di dema niha de ji Sûriyê venakişe û Amerîka di dema niha de hêzên xwe li Sûriyê bihêz dike. Hêzên Civaka Sivîl ya Kurdistanê li gel rewişkarên Gerbêdursonê civiyan û tekezî li ser nûneratiya rewaya gelê Kurd di distûra Sûriye ya nû de kirin. Ajansa Anadolu eşkere kir ku Amerîka 600 leşkerên xwe şandine Sûriye û Tirkiyê ji vê helwestê dilgiran e. Angela Merkel rewişkara Almanya dibêje, Almanya karî li ser derxistina hêzên ser bi Îranê ve ji Colanê dike. Careke din silav û rêz Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarî koça dawiya Mîrê Êzîdiyan li Kurdistanê û cîhanê Mîr Tehsîn Beg belav kir. Tê de xemgîniya xwe anî ziman û sersaxî ji Êzîdiyan re xwest. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê namayeke sersaxiyê derbarê koça dawiya Mîrê Êzîdiyan li Kurdistanê û cîhanê Mîr Tehsîn Beg belav kir û name arasteyî êla Mîr Tehsîn Beg û birayên Êzîdî û Encûmena Êzîdiyên Sûriyê kir di nameyê de wiha hatiye. Bi dilekî pir xemgîn sibeha 28 ê Çileya sala 2019 an nûçeya koça dawiya Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan li cîhanê di nexweşxaneyeke Elmanya piştî milmilaniyekê bi nexweşiyê re ji wan re hat. Ku bi koça dawiya wî birayên Êzîdî li Kurdistanê û li derve û hemû gelê Kurd mîrê ku xizmeta Êzîdiyan û berevaniya doza wan di çarçoveya bêtir 70 salî de kiriye ji dest dan. Di nameya sersaxê ya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî herwiha hatiye ku gelê Kurdistanê Mîr Tehsîn Beg bi kesayatiyekî niştîmanperwer û welatparêz û bi dilpakî û ji dil û can berevanî di ber mafê wan yên niştîmanî û mirovî û pêkvejiyana olî û civakî de kiriye nas dikin. Herwiha cihê rûmet û şanaziyê ye ku beşdarî di Şoreşa Êlûnê de kiriye. Di dawiya nameya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, sersaxî ji malbata Mîr Tehsîn Beg û kesûkarên wî, herwiha birayên Êzîdî ji gelê Kurd re xwest û hêvî kir ku Xwedayê mezin bi dilovanî û yazdaniya xwe şad bike û sebr û aramekê bide wan hemûyan. Serkirdeyeke Kurdê Sûriyê derbarî pêşeroja Kurdistana Sûriyê de diaxive û behsa sînaryoyên li pêşiya deverê kir û hat dibêje. Serkirdeyekî Kurdê Sûriyê îro tekez kir ku Amerîka ji Sûriyê dernakeve di dema niha de û Tirkiye jî diyar e razîbûn derbarî dûrxistina metirsiya PYD'ê ji sînorê wê bi Sûriyê re wergirtiye. Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got, Ew bawer e Amerîka ji Sûriyê dernakeve di dema niha de, ji xwe bingeha xwe ya leşkerî li Iraqê de bihêztir dike ji bo rûbirûbûna Îranê di Iraqê de bike. Her wiha derbarî Tirkiye û PYD'ê de jî Beşar Emîn got, Diyar e Tirkiye razîkirinek bi dest ve aniye ji bo dûrxistina metirsiya PYD'ê li ser sînorê wê bi Tirkiyê re û ji bo çarenivîsa herêma aram û çend sînaryo hene, mîna derbasbûna hêzên navdewletî û derbasbûna Tirkiyê yan jî parastina deverê ji aliyê Hevpeymaniya Navdewletî ve û avakirina navçeyeke dijî firîn û avakirina hêzek ji pêkhateyên deverê wekû Kurd û Ereb û Siryan û yên din. Serkirdeyê partiyê got, Pêşhateyên giring li deverê hene û gelekî zehmet e sînaryoya Efrînê li herêma Rojhilatî Çemê Firatê dubare bibe. Beşar Emîn derbarê rola Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê got, Dive ENKS'ê roleke nerênî di qonaxa bê ya deverê de bibîne û bi taybetî piştî avakirina navçeyeke aram û metirsî ji deverê dûr bixe. Derbarî sozên PYD'ê dide tevgera Kurdî ku ofîsên wan careke din veke. Beşar Emîn da zanî ku pirsa me ne pirsa vekirina ofîs û vekirina wan bi tenê ye, qasî ku pirs girêdayî fakterên baweriyê ye û biryarên ne rewa yên ku PYD'ê derheqê miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê derdixe û kiryaran li dijî wan encam dide. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xulosî Akar ragihand ku ew amade ne ji bo derbasbûna Rojhilatê Çemê Feratê û tekez kir ku tu nakokiyên wan bi Kurdan re nîne ji ber ku şerê wan li dijî terorîstan e ne li dijî Kurda ye. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê ragihand ku welatî wî hemû amadekariyên xwe yên pêwîst ji bo şerê PYD û PKK'ê li bakurê Sûriyê kirine û tekez kir ku ew ê karên xwe li Minbic û rojhilatê Çemê Feratê bikin. Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê Xelûsî Akar di gotareke xwe de diyar kir ku ew amade ne ji bo derbasî rojhilatê Çemê Feratê bibin û paqij bikin ji tîroristan lê heta dema wê were. Akar herwiha eşkere kir ku armanca Tirkiyeyê bi tenê pkk û PYD ne û tu kêşe û nakokiyên wan bi Kurd û Erebên deverê re nîne û PYD û pkk tometbar kir bi guhertina rastiyê. Akar tekez kir ku kêşe û nakokiyên Tirkiye bi Kurd û Erebên deverê re nîne ku bi gotina wî ew wekû yek laşî ne li gel Kurdan û her dem gepa nanê xwe par dikin û da zanîn ku armanca wî bi tenê têrorist in li gorî gotina wî. Derbarê pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê bi giştî û bajarê Minbic bi taybetî, Akar diyar kir ku pêwîst e çekdarên pkk ji Minbic bi zûtirîn dem derkevin û da xuyakirin ku rêkeftina Adana ya ku di navbera Şam û Enqere de hatiye îmzekirin rê dide Tirkiye ku operasyonên leşkerî di nava xaka Sûriyê de li dijî çekdarên pkk bi kar bîne. Di dawiya gotina xwe de Xelosî Akar serbar kir û got ku ew amade ne ji bo paqijkirina Rojhilatê Çemê Feratê ji tîroristan û da zanîn ku Tirkiye rêzê li yekrêziya xaka Sûriye û Iraqê digire. Mosko zaravê xwe derbarê rewşa Idlibê tund dike û daxwaza dubare nûkirina rêkeftina Adana li Tirkiye û rejîma Esed dike. Rewangeha Sûriye Mafê Mirovan di ser zarê şirovekarên Rûsî di malpera xwe ya fermî de îro belav kir û got ku di nerîna şirovekarên Rûsî de hildana asta zaravê Rûsî armanc jê ew e ku berê Tirkiyê bide gavna aktîvtir li gel opozisyona Sûriyê ji aliyekî ve û da ku zûbûnê di proseyeke civîn û danûstandinê navbera Tirkiyê û rejîma Esed de bike û rêkeftina Adanayê aktîv bike, bingehna ji bo çareseriyeke ji her du aliyan ve erêkirî li deverên sînorî deyne ji aliyekî din ve. Di vê derbarê de Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergî Lavrov doh ragihand ku hîn jî Idlib bingeha terorîstan e û ev yek rastiyeke zelal e û hevpeymanên wan yên Sûriyê tekez kirine ku ew ê wan terorîstan li Idlibê ji nav bibin. Lavrov di kongreyekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Kazaxistanî Bîbot Atamkolov got ku Rûsya amade ye di berdewamiya rêkeftina li gel Tirkiyê derbarê Idlibê û di nav de avakirina devera bêçek li derdora devera aram li Sûriyê û daxuyanî ku mana rêxistina Cebhet El Nusra li parêzgeha Idlibê ne li gor rêkeftina Mosko û Enqerayê ye çareserkirina pirsgirêka wê deverê. Tirkiye beriya niha gotibû ku ew ê pirsa terorîstan li Idlibê çareser bike lê hîn jî ew yek nehatiye kirin. Çavdêrên siyasî dibêjin, ev zaravê ku Rûsya niha pê diaxifê, hevdemî tekezkirina Wezareta Berevaniya Rûsya ku ragihandiye, Tirkiye di cîbicîkirina hemî berpirsiyayetî û xalên rêkeftina Idlibê pêk neanîn û bi ser nekeftiye. Tê holê, lewra egeriya kar li ser çareserkirina rewşa bakurê Sûriyê û bi kar anîna rêkeftina Adanayê ku di sala 1988 an de navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de hatibû îmzekirin, di ecindeyên danûstandinên Rûsya li gel aliyên cuda tê kirin. Ew yek ji aliyê Lavrov ve jî duh hat tekezkirin di dema civîna wî ya Kazaxistanê de. Serbarî ku Lavrov dibêje divê danûstandin navbera Tirkiye û rejîmê de di vê derbarê de dest pê bikin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê derbarî bombebarankirina baragehên pkk li nava xaka Kurdistanê bersiva hikûmeta Iraqê da. Li gorî nûçeyên jêderên ragihandinê Xulosî Akar, Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku bûyerên Şîladzê tu bandorê li ser bombebarankirina baragehên çekdarên pkk nake û Tirkiye wê di armanckirina bingehên çekdarên pkk berdewam be. Beriya niha Wezareta Derve ya Iraqê Fatih Yildizî balyozê Tirkiyê li Iraqê vexwendî kiribû û dilgiraniya Iraqê bi bombebarankirina navçeyên sînorî yên Herêma Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve nîşan dabû. Herêma Kurdistanê li gel rawîşkarên şandeyê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê civiyan. Li Herêma Kurdistanê hêzên civaka sivîl ya Kurdistanê li gel rawîşkarên Ger Bîdirson şandeyê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê ji bo dema du demjimêran civiya. Di civînê de tekezî li ser nûneratiya rewayî ya gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di distûra Sûriyê ya nû de hate kirin. Serbarî serrastkirina rewşa penaberên Sûriyê ku ji penaxwazan bibine penaberên rasteqîne wekû ku li tevaya welatan penaber têne wergirtin û mafê wan jî tê parastin. Her wiha tekezî li ser rewşa xwendina penaberan kirin ku çareseriyek ji wan re were dîtin, hevdemî redkirina binpêkirina mirovî ya ku li Sûriyê tê kirin. Belê temaşevanên hêja her li ser civîna ku di navbera nûnerên civaka sivîl û rawîşkarên Bêdirson hate encamdan ji bo gon bizanibin mijarên sereke di wê civînê de çi bûn, çi mijarên sereke ku hatin guftûgokirin. Niha jî ez ê li gel mêvanê xwe Zûrab Ezîz endamê Kombûna Hêzên Sivîl yên Kurdên Sûriyê guftûgo bikim ku ew bi xwe jî di civînê de amade bû. Destpêkê tu bi xêr hatî Stûdya Arkê. Mamoste wek hûn hat di nûçeya me jî dihat hûn li gel rawîşkarên Bidirson hûn civiyan hûn wekû hêzên yan jî nûnerên civaka sivîl. Ev civîn ya ku hat encamdan bi li ser daxwaza kîjan alî bû heta ku were lidarxistin yan jî ku were encamdan. Her wiha mijarên sereke yên ku di civînê de hatin guftûgokirin çi bûn? Bi rastî dawa ji me re hat ji rêxistina IPAC ya Elmanî. Ev dîtina a bi ofîsa a nûnerê ê ofîsa a Bidirson. Munezama ev munezama Elmanî, rêxistina Elmanî ya IPAC ew wek dibêjin karê wê çavdêriya li ser karê rêxistinên civata sivîl. Rûniştina me bi gelkî ez dibêjim baş bû, ez dibêjim gelekî giring bû jî ji ber qelsbûna karê ê rêxistinên navdewletî yê di civaka sivîl de kar dikin li Herêma Kurdistanê bi giştî gelekî qels bû. Em li ser vê xalê gelkî em li ser sekinîn. Nûneretiya Kurda di di Cinêvê de û û tespîtkirina mafên Kurda di destûra Sûrî de a nuh. Ev her sî xal ev yê gelkî em li ser sekinîn. Bi rastî em li ser 17 xala li sekinîn. Bes ê girintîrîn ev bûn. Yanî li ser wek te gotî ana Penaberên li Kurdistana Başûr çima ne wek penaberê din bi navê penaber li UN nayên tomarkirin? Çima bi navê daxwazê Baş e mamoste Zurab, te behsa lawazbûna rola civaka sivîl kir. Yanî sedema vê lawazbûnê çi ye? Tu bi xwe jî tu yek ji endamê Kombûna Hêzên Sivîl yên Kurdên Sûriyê ye. Sedema vê lawazbûnê li çi vedigere? Bi rastî tu bala xwe bidê li ne bes li nav Kurda yanî li nav Ereba jî li nav timî hêzên siyasî yê yê xurt yan yê xwedî qerar timî dixwazin rola van rêxistina dûr bixin ji ber Yanî çêkirina van rêxistina timî divê bi siya tişkî siyasî de be. Yanî em negihane wê em bêjin wê we'ya hanê ku karê ê rêxistinên sivîl cuda ye ji karê siyasî. Mixabin gava ev rêxistin çêdibin jî timî di bin siya hêzek siyasî de ne yan di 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 ecindata dişixulin ew ecindat eslen ne medenî ne ne sivîl in. Rêxistina me berî heftîkê me elanayê kir li vê de li Hewlêrê 51 ana navê wan tomar kirîne li cem me ê di nav me de. Bi rastî timî ji şoreşa Sûriyê. Timî em em dibêjin dereng bû dereng bû dereng bû bes Berî ana carek do sê muhawele hebûn, hewl dabûn hinka civaka ku lo çêkin bes bi ser neket. Ama elhamdulillah heta ana bi ser ketî. Mesela dereng hat ez dibêjim ji nehatbûna yê çêtir bû yanî rast e dereng hat bes hat û çêbû û gelek Piştgir ji me re hebûn yanî kurdî bin û ne kurdî bin û li vê de li herêmê ew a nûnerê me Kurd in. Baş e. Na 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 a me Kurd in bes tenê Kurd in. Ez dibêjim piştgir. Na bes ana nûnerê me li Rojava jî em me daniye li Ewropa me daniye. Û îro civatek me nî gelkî girîng jî heye. Em ji mijara civînê derketin piçekî lê her her ew mijar e. Dema ku we behsa wekû te got we behsa gelek mijarên girîng kir yek ji wan rewşa penaberan, xwendevanên ku li Herêma Kurdistanê dibin yan jî yên ku li gelek welatên Ewropî yan jî welatên cîran dimînin. Her wiha we behsa rola hêzên civaka sivîl jî kir. Bersiva wan ji we re çi bû? Bi rastî bi rastî gelkî mutecawib bûn me re pênc xal ew wek nûnertiya Kurda li Cinêvê ew li ser ez dibêjim wê piştgir bin jê re. Tesbîta heqê Kurda di destûra Sûrî nuh de wê li ser bisekirin. Temsîla jinên Kurd li Cinêvê yan li danûstendinên Cinêvê belkî ne Cinêvê bes bêjin li Cinêvê bi temsîla medenî a Kurdî li li wir heye Ğurfet Mujtema El Medenî li Cinêvê temsîlek Kurdî di nav de bi. Gelkî mutecawib bûn me re bersivê wan gelkî baş bûn. Soz dan me ku li ser van xala bisekinin û van xala yanî hewl bidin bi kar bî jî bînin. Baş helbet dema ku civînek wiha tê encamdan di navbera nûnerên civaka sivîl û rewşkarên şandeyên navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Gêrbê Dirson helbet nameyek we hebû da ku hûn bigihînin van rewşkaran. Nameya we çi bû yan jî proja we ya ku we pêşkêşî wan rewşkaran kir çi bû? Bi rastî nama me û armanca me ku sibê Sûrî guhertinek çêbibe, rola Kurda tê de hebe û hazir be û di van dan û stendinê ê ku ana çêdibin ji bo danîna yan nivîsandina destûra Sûrî ya nû rola Kurda tê xurt be û Kurd xwedî şexsî bin li di van dan û stendina de û civaka sivîl ya Kurdî bi xurtî hazir be di nav Vê danûstendinê de ya pişt nivîsandina a destûra nuh jî. Baş wek ku te destpê kir te got tevî ku rola hêzên civaka sivîl lawaz e lê helbet mana wan li ser erdê heye. Helbet rolek wan heye. Li gorî nerîna te di Sûriya nû de heta çi radeyeke rola civaka sivîl berçav hatiye girtin? Yanî rola wan Bi erênî yan jî bi nerênî hatiye berçav girtin. Xelk çawa lê dinarin? Bi rastî ana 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 ti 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 reyek siyasî bixwaze û ji te re bêjin rola civaka sivîl giring e û muhim e û divê hazir be û divê hebin. Bes di vî wext yanî di nefsa wext de jî mijarê gelkî Yanî mebesta te çi tu dibêje tu dibêje aliyên siyasî wê bêjin yanî tenê gotin in? Na tenê gotin in bes piştgirtiyek heqîqî tune bû. Ille vê carê bi rastî gelkî yanî aliyên siyasî li vê de li Hewlêrê pişta me sekinî ne yanî bê ku tedexulê bikin bê ku tedexulê di biryara me dibikin ya di qerara me dibikin ya di karê me dibikin. Heta ana tiştekî baş e yanî me me ti tehde ji aliyê siyasî de heta ana me neytî bilekis piştgir in bê ku yanî bê ku tedexulê bikin di karê me de. Baş. Bes xelkên xelkên Rojavayê Kurdistanê eger em behsa xelkê bikin helbet nerîna xelkê jî di civaka sivîl de heye. Nerîna wan çi ye li ser hêzên civaka sivîl? Ew çi dibêjin? Bi rastî li divê van heşt salê çûyî de yanî Gelek rêxistinên karê sivîl ê civaka sivîl ziyan gihandine vî navî û vî karî. Ne giş ez dibêjim hinek mesela fesadê, mesela projeyê ku bi kar nehatine û deem girtine û ew proje bi kar nanîne. Em dixwazin cardî baweriya xelkê bi vî karî bînin. Em em bêjin xelkê ku ev karaya Ne wek we întibaa ku li ser sendî û ew ne behweriya we pê. Em dixwazin behwerî pê bê. Civatek yanî karekî civakî. Yanî bi erkê xwe re nedibû? Nabêjim giş car dî dibêjim. Gelek ji wan bi erkê xwe re nedibûn, gelek ji wan mesela fesadê, mesela proje didan hinek rêxistinên navdewletî, deem jî digirtin. Bes mixabin bi kar netanîn. Ev tiştaya nebawerî di nav xelkê çêkir. Taybet ê di nav kampa de. Em li Baş hûn wekû hêzên civaka sivîl ji bo vegera baweriyê yan jî yan ku xelk xelkên Rojavayê Kurdistanê baweriya wan bi we were divê hûn bi çi pêngavê re bin? Divê hûn çi bikin? Yek ji van pêngavan çi ye? Yek ji van gava rûniştina min î bi bi Mekteba a Bedîrsan re yanî. A di dua ana em em projeya hazir dikin, em meşariyana hazir dikin ji bo felen xidmeta xelkê bikin û em dabeş bikin li ser van rêxistina ê ku beşek in ji Projeyên we çi ne? Ji komeleya me. Yek jê ji bo xwendevanayî, ji bo qutabxaneyê ê ê nav kampayî. Yek jê ji bo wê wek Danûstendineke di neqeba nazihînên yek ereb li Hewlêrê û kurdên gilaci in yanî penaber in. Li vê de wek em ê bihawilin liqaeke neqeba wan çêkin meşakilê muşterek hene yanî. Yek jê dama zaroka ji ber gelek zarok ji medresa dûr ketine narin medreseyê xwe. Mesela Di cîlekî nuh ava bike ana gelekî zehmet bûye. Rêbaza a xwendinê li vir û li wir gelekî dûrî hev e. Alem gelekî ditirsin ji musteqbelê zarokê xwe, pêşeroja wan çi ye, wê ev şehadeyekî bistînin wê muteref bê ne muteref bê. Piştî Bekalorya xilas kin wê çi bikin? Hinek zehmetî hene li pêşiya geleka bekalorya xilas kirî li vir li Kurdistanê. Belê gelek kêşe ji wan têne dirust kirin. Fe û hikûmeta herêm jî ez dibêjim gelekî wê mutecawib e me re. Belê em bi hêvîn in ku bo re alîkar bin. Eger em behsa dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê bikin. Hûn çawa, hûn wekû civaka sivîl hûn çawa lê dawîn pêşhateyan dunerin, bi taybetî pêşinyara avakirina devereke aram li Rojhelatê Çemê Feratê? Em wek wek civaka sivîl em ne xwedî biryar in di van tişta de. Bes em heme îhtîmalata datînin ke sibê Wek dibêjin mentiqa a min çêdibe yan PYD bimîne yan nîzam vegere yan di bin îşrafa Tirkî de be yan di bin îşrafa UN de be hemû îhtîmalat me danîne. Di hemû îhtîmalata de divê hebûna me xurt be, divê hebûna me feal be û divê hebûna me guhertinekê di hundirê vê civakê de çêke. Belê. Fe em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ku mijar hebe yanî ku em karê xwe bi serbestî bikin. Belê, em hêviya serkeftinê ji wir dixwazin. Gelekî spas ji bo mêvanê me Zorav Ezîz, endamê Kombûna Hêzên Sivîl yên Kurdên Sûriyê ku îro mêvanê me bû. Zor spas ji bo axaftinên te û şiroveyên te. Spas. Li Efrînê welatiyê bi navê Kamîran Zîbo ji ber birînên xwe yên giran di nexweşxaneyeke Tirkî de şehîd bû ku ew welatî di şazdehê mehê de di teqîna Sûqilhal de hatibû armanckirin. Li navenda bajêr mayîneke teqiya di encamê de du welatiyên Ereb jiyana xwe ji dest dan. Teqîna navenda bajarê Efrînê ku di şazdehê çileya sala 2019 an li Sûqilhala bajêr de rû dabû û PYD'ê ew li xwe girtibû. Hîn jî welatiyên sivîl yên Kurd baca wê teqînê didin. Ya herî dawiyê jî welatiyekî Kurd ku di teqînê de hatibû armanckirin, ji ber birînên xwe li nexweşxaneyeke Tirkiyê de şehîd bû. Ji derên xwecihê ji nava bajarê Efrînê ragihandin ku welatiyê bi navê Kemîran Zêbo ku xelkê gundê Avrazê yê navçeya Mabate ye, ji ber birînên xwe yên giran duh li nexweşxaneyeke Tirkiyê de şehîd bû. Di şazdehê mehê de teqînek bajarê Efrînê hejand. Di encam de hejmarek ji welatiyên Kurd navbera şehîd û birîndar bûn. Piştre PYD'ê ew teqîn bi operasyonekê li dijî grûpên çekdar bi nav kir. Lê li gor dîdavan û çalakvanan bi tenê sivîl bûbûn qurbanî. Ji ber ku di cihê teqînê de li Soqulhala Efrînê tu navend yan baregehên çekdaran tune bûn, bi tenê sivîl karûbarên xwe bi rê ve dibirin. Li aliyekî din li navenda bajarê Efrînê mayînek bi teraktorekî de teqiya. Di encam de du welatiyên Ereb yên ku li Efrînê hatine bicihkirin jiyana xwe ji dest dan. Li gor jêderan ku duh du welatiyên Ereb dema zeviya welatiyekî Kurd li kêlek dibistana Fêsal Qedûra nû li ser rêya Cindirêsê cot dikirin, mayînek bi wan de teqiya. Di encam de her du Ereban jiyana xwe ji dest dan. Li navçeya Şiyê jî çekdarên Emşat hejmarek ji welatiyên navçeyê û gundê Xelîl û Çeqala û Qermîtliq kom kirin û li ser her kesekî 1000 dolarên Emerîkî bi bahaneya têkilî û endamtiya PYD'ê sepand. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojek bi ser welatiyan re derbas nabe bê ku para xwe ji binpêkirinan nebînin û li her cihekî be pere li ser welatiyan têne sepandin û du bijarde li pêşiya wan hene, dayîna pereyan yan jî stûxwarkirina ji lêdan û îşkenceyê. Çekdarên PYD'ê zarokeke 13 salî tevlî leşkeriya xwe ya neçarî kir. PYD'ê zarokeke temen 13 salî ji xwendina wê dûr xist û ji malbata wê revand û tevlî çekdarên xwe kir. Di kurtevîdeoyekê de zaroka bi navê Yasmîn Xelîl ji bajarê Qamişlo bi kêf û xweşî dibêje ez tevlî hevala bûme. û ez gelekî bi kêf im. Li gorî zanyariyan zaroka bi navê Yasmîn berî heşt rojan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatiye revandin û diyar e hatiye perwerdekirin û bi cil û bergên çekdarên PYD'ê diriya wê kurte vîdeoyê de nameya wê hatiye belavkirin. Hevala bûme û ez û ez tevlî hevala bûme û ez gelekî bi kêf im û û ez tevlî hevala bûme û ez gelekî bi kêf im û. Di encama bûyereke hatûçûnê de ciwanê bi navê Mihemed Serhan yê 26 salî digel sê hevalên xwe bûne qurbanî. Îro li welatê Swêd ciwanê bi navê Mihemed Serhan digel sê hevalên xwe bi otombêla xwe rastî barhilgirekê hatê di encamê de Mihemed Serhan Du hevalên xwe jiyana xwe ji dest dan û hevalên wan yê çara jî bi dijwarî birîndar bû. Li gorî zanyariyên ARKê her çarê ciwan penaberên Kurdên Sûriyeyê ne û ji bajarê Qamişlo ne. Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê ragihand ku navên Komîta Distûra Sûriyê ya ku hatiye destnîşankirin li ser hatiye lihevkirin. Mîxaîl Bogdanov Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê da zanîn ku tevî Netewên Yekgirtî ameje bi guhertina hin navên nûnerên civaka sivîl yên pêşinyarkirî lê navên hatine destnîşankirin li ser hatiye lihevkirin. Navborî da xuyakirin ku Netewên Yekgirtî ji Mosko xwest ku hejmarek ji navên beşê siyem yên taybet bi civaka sivîl biguhere, lê welatê wî ew daxwaz bi matmayî dît. Bogdanov herwiha eşkere kir ku navên hatine destnîşankirin ji aliyê rejîma Esed û opozisyonê hatiye pejirandin, tevî wê yekê mijara damezrandina Komîteya Destûrê ne zehmet e. Şandeya Navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê Girbidirton seredana Tirkiyê kir û li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîş Oxlo civiya. Li gorî jêderên diplomasî Tirkî ku di civîna Bidirson li gel Oxlo behsa proseya siyasî li Sûriyê û şêweyên çareserkirina krîza Sûriyê hatiye kirin. Herwiha jêderan diyar kir ku Tirkiyê piştgiriya xwe ji Bidirson re eşkere kirin. Herwiha nerînên xwe jî derbarî Sûriyê ji Bidirson dane xuyakirin. Seredana Bidirson ji bo Tirkiyê tê piştî seredana wî ji bo Sûriyê, Rûsiyê, Misir û hevdîtinên wî li gel berpirsên welatên navborî. Wezareta Gencînê ya Amerîkî siza li ser du lîwayên Efxanî û Pakistanî li Sûriyê ferz kirin. Steven Mnuchin, Wezîrê Gencînê ya yan jî Gencîna Amerîkî di daxuyaniyekê de ragihand, ewan siza li ser her yek ji lîwa Fatimiyûn û Zeynebiyûn yên bi ser Îranê ve li Sûriyê ferz kirin. Her du lîwayên navborî welatiyên Efxanistan û Pakistanê ne, penaberî Îranê bûn û Îran wan eşkere yan jî leşker leşkerî dike leşker dike di berjewendiya rejîma Esed de. Wezîrê Derve yê Rûsyê dibêje kontrolkirina bajarê Idlibê û gundewarên wê ji aliyê Cebhet Nusra ve li dijî rêkeftina Tirkî-Rûsî ye. Di kongrekî rojnamevanî de Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê ragihand, Hebûna Cebhet Nusra û kontrolkirina wê ji bajarê Idlibê re li dijî hevtêgihiştina Rûsî-Tirkî li deverê ye. Herwiha Lavrov serbar kir ku Tirkiye û rejîma Sûriyê li gorî rêkeftina Adana ya ku di sala 1998 de di navbera Tirkiye û rejîma Esed de hatiye imzekirin, imzekirin dikarin sînorên xwe ji terorîstan biparêzin. Wezîrê Derve yê Rûsyê di wî kongrê rojnamevanî de eşkere jî kir ku di meha bê de wê lotkeyek Rûsî-Tirkî-Îranî derbarî Sûriyê wê were encamdan bê ku tu hurguliyên zêdetir derbarî vê lotkeyê bide diyarkirin. Rawêjkarekî Şahê Behrên eşkere kir ku li Urdunê wezîrên derve yên şeş welatên erebî wê doseya Sûriyê gotûbêj bikin. Di twîtekê de li ser tora civakî ya Twitter Nebîl El Humer rawêjkarê Şahê Behrên ragihand, Biryara pêncşema bê wezîrên derve yên welatên Behrên, Siûdiyê, Îmarat, Kuwêt, Misir û Urdun wê li Koşka Melek Hisên li Emmana paytexta Urdunê wê civîneke rawêjkarî li dar bixin. Herwiha rawêjkarê Şahê Behrên da xuyakirin, Di civîna wezîrên derve krîza Sûriyê bi giştî û vexwendina serokê rejîma Sûriyê bo Komkara Erebî wê werine gotûbêjkirin. Rewişkera Almanya dibêje ji mafê Îsraîlê ye berevaniyê li xaka xwe bike û Almanya kar ji bo derxistina milîsiyatên Îranî ji Colanê dike. Angela Merkel, rewişkara Almanya ragihand ku ji mafê Îsraîl li hember metirsiyên Îranê berevaniyê di ber xaka xwe bike. Ji ber siyaseta Tehran metirsiyê li ser Til Ebîb dirûst dike. Her wiha rewişkara Almanî got di dema niha de Almanya li vû tevgerê dike da ku hêzên ser bi Îranê ji Colana Sûriyê dûr bike. Cîgirê Fermandeyê Pasewanên Îranê Cînîral Hisên Selamî gefa nemanê li Îsraîl xwar eger berdewam be di êrîşên xwe de. Selamî di kongrekî rojnamevanî de diyar kir ku eger Îsraîl şer bixwaz wê demê em ê hemû deverên dagîrkirî ji destê wan derxin. Selamî her wiha serbar kir û got ku ew ê di şer de yan jî di şer de Îsraîl ji hebûnê rakin. Eşkere jî kir ku nemana Îsraîl armanca wan e û kiryarên Îsraîl yên xirab vê rastiyê gelekî nêzîk dike. Ev yek tê hevdemî ku Îsraîl berdewam e di topbarankirina bingehên leşkerî yên Îranê di Sûriyê de. Rejîma Esed guhdanê bi dirustkirina peywendiyan bi Ferensa re nake. Doh roja Duşemê li gorî Ajansa Sana ser zarê jêderne di Wezareta Derve ya Sûriyê de belav kiriye ku daxwaza rejîma Esed bi dirustkirina peywendiyan bi rejîma Esed re tune ye. Ev yek hat wekû bersivekê ji daxuyaniya Serokê Ferensa Emmanuel Macron derbarî dubare avakirina peywendiyan bi rejîma Esed re. Beriyan Hawz Wezareta Derve ya Ferensa tekez kiribû ku tu hewlên wan Ji bo vekirina balyozxaneyên wan li Şamê tune ye. Temaşevanên hêja me raportek li ser jiyana hunermend û sazvanê Kurd Mehmûd Ezîz Şakir li Herêma Kurdistanê amade kiriye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Bejna dijdara rimê yana min yana min Gerden ji mûm û şimê yara min yara min. Mehmûd Ezîz Şakir hunermend û sazvanê Kurd ev e dema heft salan e jiyana xwe li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê diborîne. Piştî ku mala wî li Sûriyê li bajarê Helebê hate dizîn û şewitandin. Jiyana Şakir ya rojana ji fincana qehwê dest pê dike. Ez wexta ji xew radibim, ez berî gişkî dirim metbexê ez qehwekê vedixwim. Piştî wê ez têm ber televîzyonê hinek exbara dinirim, hinek meselen nika çi heye li dinyayê, çi tune ye. Piştî wê ez derdikevim meselen derketina min gelekî bi şev e ne bi roj e. Yanî bi roj ez gelekî ji mal dernakevim. Ez dirim cem dosta, dost gelek tên cem min, yanî civata min maşallah digere, dostên min gelek hene tên cem min. Ez dirim cem dosta. Munasebak meselen çêbibe, meselen ezayîk be, em wacibê xwe dikin, em derin ezayiya. Meselen yekî nexweş be, em derin ser wî. Em wek dibê li halî wî dipirsin ka çi heye, çi tune ye. Yek seferê carna tê meselen em derin carna meriv bi dost em silavê lê dikin bê tu bi xêr hatî. Ya ji Elmanya ya ji Ewropa tê em derin silavê lê dikin. Ev jiyana min bi wî şiklê derbas dibe. Gulîzar Ez ey rûniştîme li bin dara gulê sinekanê. Ora were Gulîzarê Sufet wek heyva buharê. Ora were Gulîzarê Sufet wek heyva buharê. Mehmûd Ezîz Şakir 50 sal ji temenê xwe di xizmeta huner û muzîka kurdî de derbas kiriye. Serbarî ku bêhtiriya berhemên wî neteweyî Kurdistanî ne û ta niha di pêşkêşkirina berhemên hunerî de berdewam e û dawîn berhema wî li ser Efrînê bû. Ev bû ana me 50 sal xitim kir di hunerê kurdî de hîfa ser hunerê kurdî kir. Ana kes ser karekî dişixulim yanî karek ana li pêşiya min e ez tê de mijûl im. Û înşallah pêş de hûn ê zanibin ew kar çi ye. Afrîn Afrîn kila berxwedan cerg û dil û xwîn bû te te qurban. Afrîn Afrîn kila berxwedan cerg û dil û xwîn bû te te qurban. Mesela stranê û deng ev ya dana Xwedê negin û ez Mesela hîfaz ser dengê xwe dikin, te diyê nika nidibê hinguv bixwin, za çi nexwe, bulxurê nexwe, za çi nexwe. Ez her tiştî dixwim. Sazvan û hunermend Mehmûd Ezîz Şakir wekû tevahiya stêrkên kurdî li Kurdistana Sûriyê berhemên wan rastî talankirin û şewitandinê hatine û jiyana wan lê gelek wêstegehan rawistiyaye û dawîn wêstegeha wî niha li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ye. Dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê. Di 26 heyva yekê sala 2015 an de Kobanê ji dirindeyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Çîroka dagirkirin û rizgarkirinê em ê bi hev re bibînin. Bajarê Kobanê, ew bajarê kurdî yê ku bû simbola yekîtiya hêzên kurdî dijî dijminên mirovatiyê. Kobanê bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, sê kîlometran li bakurê rojhilatê Çemê Feratê dikeve, her wiha 150 kîlometran li bakurê rojhilatê Helebê dikeve. Di sala 2012 de mîna hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê, Kobanê ji aliyê rijêma Esed ve hat radestkirin ji bo rêveberiya PYD'ê ya ku ji wê demê de rêveberiya xwe li Rojavayê Kurdistanê ferz kiriye û Kobanê wekû kantoneke xwe ragihandin bê ku li tu aliyên Kurdî yên dî vegere. Lê mixabin çekdarên bi ser PYD'ê ve yên ku digotin ew xak û namûsa welatiyên Rojavayê Kurdistanê diparêzin ser nekeftin di bicihkirina wan soz û gotinên xwe de û gotinên ku bi devê tivingan dihatin rêzkirin li ser welatiyan di şeva reş de li ber ba ketin û man bê wate. Ew jî dema ku bajarê Kobanê di duwê tîrmeha 2014 de raserî êrîşeke mezin ji terorîstên DAIŞ'ê ve hat. Her wiha ew êrîş di şazdehê Êlûna heman salê de hat dubarekirin û terorîstên DAIŞ'ê ew bajar dorpêç kirin ji aliyê Rojava û Başûr de û piştre derbasî wî bajêrî bûn û bêhtiriya bajêr kontrol kirin. Di encam de pêleke penaberiyê berev Tirkiyê ve ji aliyê welatiyên bajar ve rû da. Berî ku terorîstên DAIŞ'ê kontrola xwe bi temamî li ser bajarê Kobaniyê ferz bikin û ji bo cara yekê di dîroka nû de hêzên Kurdî ku ji pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û yên YPG pêk ve bi alîkariyek asmanî ji hêzên hevpeymaniya navdewletî yên dijî DAIŞ'ê karîbûn wan derendeyan ji Kobaniyê derxînin û Kobanê ji wan rêzgar bikin û Kobanê ji wê rojê de bû sembola yekîtiya Kurdî. Heşt roj e em vê derê ne li ser fermana berêz cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û li ser biryara Parlemana Kurdistanê li Başûr em hatîne Kobanê ke wê gavê Kobanê mala me hemî Kurdan e. Piştî rêzgarkirina Kobanê bi temamî, jiyan hino hino vegeriya nav bajar. Welatiyên ku li ser sînoran û li bajaran û her wiha li Tirkiyê vegeriyan ser mal û milkên xwe û dest bi avakirina xanîkên xwe yên wêrankirî kirin û piştî ziyanên ku li DAIŞ'ê ketin û şikestên ku wan terorîstan xwarin, terorîstên DAIŞ'ê wekû kar vedan, xwestin careke dî tola xwe li wî bajarî bistînin û di berbanga 25 heyva şeşan sala 2015 de derbasî Kobanê bûn û bi komkujiyekê rabûn ku bi sedan welatiyên sivîl bûn qurbanî û ew şev li ser serê welatiyên Kobanê bû qiyamet. Saet pêncî sibehê me dît dengê qurşîna te ye. Birayê min got va dengê qurşîna te ye va çi ye? Me got va sirrîn standine weka kêfxweşî ye. Xetreke me dî xeta dişixulne birayê min got va dengî va xeta îlan dike ku yan xeberê dide kesê yan ji vî serî yan ji vî serî. Kurê min û kurê xalê min çû. Îşî deh deqa nema me dî li me vegeriya min dî kurê min î birîndar e min got ka kurê xalê min. Got mama nizam ji min qetiya çû çû nêv hevala. Got du heval jî derketin ji paşê de qurşîn avîtine me. Destê kurê min birîn bû, kurê xalê min ve neyekî. Em îşê huşekî man derketina derve min dî cîranê me dirivê, min got çi heye lo tu dirivî? Got xaltê DAIŞ kete bajêr. Cilê hevara li xwe kirine û milet şer jê dikine. Di 25 ê heyva şeşan sala 2015 teroristên DAIŞ'ê di tarîka şevê de û bi awayekî nehênî û bê deng derbasî bajarê Kobaniyê û hin gundên wê û bi komkujiyeke hovane rabûn û bi çekên spî û tevnikan û bi teqînan cînosaydek bi serê wî miletî kirin ku nêzîkî 600 kesî di navbera şehîd û birîndar de ketin û hejmara şehîdan ne kêmî 450 kesî bû ku bêhtirîya wan bi riya terorkirina rasterast jiyana xwe ji dest dan bi derbeyên kêr û şûran û bêhtirîya wan ji nava bajarê Kobaniyê bi xwe bûn û li deverên nêzîkî nanxaneya Kobaniyê û bingeya desthilatdariya Kobaniyê û li ser riya Helebê li başûrê Kobaniyê û li ser riya Şêranê li rojhilatê bajar û li bakurê bajar nêzîkî Gomirgê û li nava bajar nêzîkî bazara Keskatiyê û nexweşxaneya Miştenûr û taxa Hejberko her wiha li gundên Termik Bêcan û Termik Bêbextan ku bi awayekî hovane welatiyên hejar hatin serbirîn û laşê wan hatin birîn ji bilî guleyên nîşanbazan ji ser banan her wiha proseyên xwekujî. Me dî makîna yê cenaza yanî pîkaveke cenazeye werga tê dane. Me banê yanî pêş ku pir re derbas bû. Me got bisek sekinî me cenazeya xwe jî kirê kê cenaze dibirine misteşfê wê çaxê pê nêvî wan yozî dikirin yanî kî ne ê mirî pê ew ê wan ew dikirin. Me kirê kê me em ên de rabûne jor me vê re got bisek yekî me yê dînê Em rabûme jor ji te apê min jî werga erdê ew jî werga li erdê miribû ew jî qurşîn qêf de lê xistibûn. Me ew kir. Ew jî me betonî me betonî lê geran me daxiste jêr me kire makînê. Taban di vir de apekî apê min ê dînê apê min ê dînê ew jî em zanin mirê xebera wî jî me re hat bes em nizanin cenazê xwe yê kure. Û xalê min ew jî werga mirê em nizanin nizanin li kure. Ew prosên terorî yên DAIŞ'ê anku qiyameta Kobanê wekû hin nivîskar nav lê dikin, ji berbanga sibehê ve dest pê kir ta rojhilata rojê berdewam kirin û xwîn û rondik li kolanên Kobanê bûn yek û ta niha nezelaliyek derbarê awayê derbasbûna wan dirindeyan li ser rêgirên PYD'ê heye û ji bo cara duwem li wî bajarî çekdarên PYD'ê şikestin xwarin û nikarîn gotinên xwe derbarê parastina xak û xwînê bi cih bînin û tu kes bi hawara Kobana birîndar ve nehat ta bêhtiriya birîndaran di nava xwîna xwe de jiyana xwe ji dest dan. Pir mirî hebûn misteşfe dabûn, danîbûn mechûl li hewiyê bû. Yanî bes warga kiribûne kîsî yanî warga kiribûne kîsî sehab û danîbûn. Yanî cî tune bûn gî warga hema erdê danîbûn. Yanî berra digî tiji kiribûn, tiji bûbûn. Erê. Û min kîs dorê si kîsî min vekir. Gî zarî bûn, jin bûn, qîzik bûn, peya bûn, kal bûn. Yanî xitiyar bûn, emir mezin bûn. Ji bilî 200 birîndarên ku li nexweşxaneya Sûrûc li Bakurê Kurdistanê ji aliyê desthilatdariya Tirkiyeyê hatin pêşwazîkirin, ji bo çareseriya pizîşkî bi sedan birîndar li nexweşxaneya Emel û hin nexweşxaneyên meydanî bûn. Di wê komkujiyê de 37 zarok bûn qurbanî, serbarî 77 jinan ku sê ji wan ducan bûn. Her wiha hat zanîn ku 37 malbat bi temamî hatin jinavbirin ku di encam de 93 sîwî ji wê komkujiyê bêbav ya bê dê man. Em çûn li hudûd sekinandin. Li wî hudûdî em sekiniyane. Birîndar têne, tu nizanî bav e bira ye. Yek dibê dê nema û yek dibê xwişk bi qurban û her dinê komeke xwe li cihekî danîne, digirîne î bav wenda kirî, î bira wenda kirî, î komê malê wenda kiriye. Î ser de digirî têne, ser de xwîn heye bin niga. Û qopî tirko ve navê ku wa birîndarina derman kine. Wê komkujiya ku rûyê DAIŞ'ê yê reş bêhtir diyar û eşkere kir ku armanca wan ji wê yekê tenê belavkirina tirsê di nav xelkê de bû û veşartina şikestina xwe li Kobanê. Lê armanca wan bi cih nehat û piştî wê bûyera tirsînak jiyan li Kobanê careke dî vegeriya û welatiyên Kobanê dayika xwe bi cî nehiştin û vegeriyan himbêza wê. Berî bi dawî hatinê temaşevanên hêja em ê careke din ser nûçeyan di bîra we dibînin. Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dibêje, Amerîka di dema niha de ji Sûriyê venakişe û Amerîka di dema niha de hêzên xwe li Sûriyê bihêz dike. Hêzên Civaka Sivîl ya Kurdistanê li gel rewişkarên Gerbêdursanê civiyan û tekezî li ser nûneratiya rewaya gelê Kurd di distûra Sûriye ya nû de kirin. Ajansa Anadolu eşkere kir ku Amerîka 600 leşkerên xwe şandine Sûriye û Tirkiyê ji vê helwestê dilgiran e. Angela Merkel rewişkara Almanya dibêje, Almanya karî li ser derxistina hêzên ser bi Îranê ve ji Colanê dike. Bi alîkariya tîma Arkê geşta nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad bextewar bin.